Çend rojek in careka diya û buhayê giranê kelûpel û keristeyên xwarinê zêdetir bilind bûye ve. Bi rengekê ku buhayê wan du beramber bûye. Hawlatî û dukandar jî xwe dibînin zerermendên êkê û egerên giranbûnê jî vedigerînin ji bo berdewamiya bilindbûna dolarê Emrîkî beramber dînarê û şerê berdewamê Ukrayna û Rusya û çendîn egerên dî. Xîlalê van 10 roja da ev ez bu adîmayî ker bêjim gele tişt me ten levelê xwe derbas kirî yani bu nimune tişt 500 bûye levelekê xwe tamam kirî gavkê bûye 750 bazarî derasandin new'et kêkayê ten levelê rib'ekê derbas kir bû 500 û kêşeka dijî me vê em ji bîr neke me hew jî parê hîrde me yîne me 50 dinar 100 dinar me yîne bu nimune kêk eke me hîrde hebe nuke çebî 300 dinar hat firotin bes çikî me 300 nîne ekser beref 500 yani fîdû em şên bêjin sad sadê zêde bû. Vê çendê me tiştê me hemî belê fe'lan ev 10 rojê dîmayî ke hemî tiştê giran bû. Piştî şerî dest pê kirî tişt li wêrê giran bû barabtir tişt wê mintaqê hat. Teqrîben 20 sadê careka dî çû ser ve. Yani mesela bitlê zeytê yê litrek pizara bû vi gavê teqrîben cumle bi 3.5 ye. Rêveberiya Çavdêriya Bazirganiya Duhokê jî dîvçûnê li ser wan dukan û markêtan diket evên keristeyên xwe yên xwarinê ji buhayê wan zêdetir giran dikin lêpirsîn û sizayê didene ber. Giranî bi şêweyekî giştî bi rastî jî yanî me wek ku Rêveberiya Çavdêriya Bazirganî dîvçûnê me berdewam in dî vî babetî. Nûke jî em ê pêkola hindê dikeyne ve Xwedê hezkir dîv planeka taybet ya rêveberiyê ew e ku em şên corekê bazarê kirinê ku girêdayî pêdawîstiyê me rojane kontroleka taybet ser bikîn nehêlîn giran navbeyna giranî û girantir lê bête ve ku meseleka îstîqlalê bo bekarberînê an jî hewlatiya tê de bite ve. Her heyam heyam buhayê kelûpel û keristeyên xwarinê girantir lê tên. Wekû dukandar dibêjin ev 10 rojekên careka dî buhayê wan bilindtir lê hatiye mîna zeyt û ar û birinc û mirîşk û gelekîn dî. Ev ê jî ji ber berdewamiya şerê Ukrayna Rusya û bilindbûna buhayê dolarî û zêdekirina bacên li ser dukandaran wekiriye her çend rojekan buhayek li ser kelûpelan zêde bibît. Nijar Muhammed Kursat News, Duhok.